Sen onlara bir şey vermek ister misin? Malbat û parêzerên Serokê Baroya Amedeyê berê Tahîr Elçî didin zanîn ku dadgeh hewla wê yekê dide ku doza Elçî bê encam bimîne. Serokê Baroya Amedê Nahît Eren, hevjîna Tahîr Elçî Türkan Elçî û parêzerên doza Tahîr Elçî li Stenbolê konferanseke rojnamevanî li dar xistin û derbarê pêvajoya darazê de agahiyên berfireh bi ragihiştî parvekirin. Li gor parêzer dibêjin tevî ku hemû delîl li holê ne destekî tarî nahêle ku ev doz pêş ve biçe. اوها راسته حتی نه دما کو لیکولین دست پکر نه دوزگری وظیفه خوانیجی نه جی ایرو دادگاه کو دارزاندن ده گوره بریاره کو حتی انها دایه نیه توانو وی سویقاست زلال کرنه مقابل خویاناکه یعنی کجره تایره چی کیون کیل دوی و کیل وی هم دم امتینز من ben هنیک دستن تاریخ دو پیش جنایت سویقاست تایره چینه Parêzer û hevjîna Tahîr Elçî Türkan Elçî di derbarê hemû pêvajoya lêpirsîn daraz û amadekirina îdianameyê de agahiyên berfireh parvekirin. Türkan Elçî amaja pê kir ku hemû lêpirsîn daraz û pêvajo bi giştî bi awayekî xemsar û bêyî ku armanca gihîştina hiqûq û darperweriyê hebe birêve diçe. Belli bir süreç sonrası özellikle bir buçuk yılın ardından biz piştî pêvajoyeke sar û nîveke em gihîştin vê nêrînê ku daraz bi me re berdewam nake û guh nede daxwazên me û daxwazên me re bêdeng dimîne. Me got ku li pişt dîwarê di navêra me û wan de hatiye lêkirin armanca bêcezakirinê heye. Em ji wê ditirsin egera wê heye di dosyayê de ceza nedin kesekî yan bi armanca wiha nîşan bidin ku tiştekirine ceza bidin hinek kesên ku heq nekirine. Em ji ber vê tirsê hatin bahev nêrina me ev e. Türkan Elçî her wiha dibêje eger dadgeh di rûniştina meha Temûzê de jî heman helwestê nîşan bide ew jî weke malbat û parêzer dê biryareke nû bidin bê ka stratejiyeke çawa bidin berxwe. Di nav egeran da vekşandina ji dozê jî heye lê Elçî dibêje ji ber vê gotinê hê zû ye. Bundan sonrasına ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bizim Em ê piştî veya çi bikin? Wekî hevalê me Orhan got di meya Temûzê de rûniştineke dozê heye. Em ê heta wê rûniştinê biryar bidin ku dê daxwazên me ji dadgehê çi bin. Em ê li ser daxwazên xwe yên ku dadgehê red kirine pêdagir bin. Piştre jî em ê wek weqif û parêzerên dozê bi hev re biryara dawî bidin û ji rêya giştî re ragihînin. Serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî di 28 Mijdara 2015 da dema ku ji bo şermezarkirina helweşandina mînareya Çarlîng a dîrokî ya li navçeya Sûrê daxuyanî dida çapemeniyê rastî êrişeke çekdarî hatibû. Gulel serê wî ket û di encamê de jiyana xwe ji dest da. Ji wê demê hetan hat di doza Tahîr Elçî de ti pêşveçûneke berbiçav çê nebûye.